Îslam hereke hebe, alem ji ber wan direvet. Here cihê nava ereban li kêrê bet. Cihê partiya îslamî hebin, alem ji ber wan direven. Alem ji dewletê îslamî direvin. Nebe ji partiyên îslamî, ji dewletê îslamî direvin. Boçî? Çunku mafê mirova lê nîne. Çunku mafê mirova lê nîne. Eger mafê te heye, eger tu piştrast î, here li welatê îslama bijî û li wê rê kar û xebata xwe biket. Ka ji me re navikî welatê îslam bînin tê de azadiya mirova heye. Eger ev partiyên îslamî rast bin, bo çî miletê wan hemî hemî cihan da ji wan ditirsin. Eger ew rast bin, bo çi alem ji wan ditirset? Eger ew çêkirê aştiyê ne, bo çi alem ji wan ditirset? Li Brîtanya 400 kesê Brîtanî çûye telve DAIŞ bûyî. Çi bêje li Almanya, çi bêje li bo çi? Çimku fêrkirinê xirab in. Fêrkirinê pîs in. Fêrkirina Îslamê kuştin e. Kî bar diket? Çi hêviya we pê ve girêdayî ye? Çi bo xelkê xwe bînin? Li dijî her tiştekî rast in. Rijandina xwîna bêsûcan li gelek cihan kesê bêsûc xwîna wan hate rijandinî be ku di nava wan de keç û kurê we bin jî. Kê? Çimku Îslamê bi navê Îslamê şer kirine dikin. Ekî ji xelkê Tûnisê dema çû Sûriyeyê ji bona cihadê li dev xwe, xwişka xwe dev xwe biriye çûye wêrê û xwişka xwe ser zewaca nikah pêşkêşî cîhadiya kiriye. Ev fêrkirina Îslamê ye. Hetta xwişka xwe li dev xwe biriye. Ev fêrkirina Îslamê ye. Temaşe bike. Dixwazin hisa we çi bar dikin keç û kurêt me we çi fêr bine ji we. Ev fêrkirina Îslamê ye. We çi fêr bine ji Îslamê, ji va partiyan. Biçikê te hene, çawa biçikê xwe tê fêr bike? Çawa tê nehlibe temaşe neke, dest nên birîn, serî nê birîn. Zarokê we hemiya dîtine. Ew jî fêr dibin, ew jî serê xelkê bibirin, ew jî destê xelkê bibirin, ew jî talanê bikin. Bo çi? Çimku diye Îslam dike, ew jî bikin. Îslam perwerdeka ev perwerdê belav dike. Ev ev mizgîna Îslamê ye. Vê dike. Min nedît hindekî Îslam derkeftin gotine ev ne Îslam in û gotine ev ayetê Quranê yan bêjine ev şaş in ya bêjine em bi van nakin ya bêjine evna ji bona demekî bîn bila bêjine. Bo çî kesî Îslam neşê dengê xwe bilind bike li beramberî vana. Kê Îslam partiya Ixwan li Misirê qebûl nakir hemî Îslamê cîhanê bi wan re ne. Kes kane bêjet awana Misir çawa kir? Eger mabana wê çawa bikiranet? Ensar el Îslam li Kurdistan eger nûka rê bide komeleyên Îslamî li Kurdistan de wê talan bikin. Mela Elî dibêjet dibê Kurdist dibê Îslam du cejnê me hene. Cejna Remezanê ye, cejna Qurbanê ye. Newroz yê din ne sersal ne cejna cejnê gawiran e. Eger nûka derfetê bide Mela Elî wê hemî Kurdistanê jî hemî wa cejna jê raket ê Kurdî. Ev Îslam in. Û gelek tiştê dijî ene lê em nûka ser we naxivin. Ev hemî bi navê Îslamê û bi destûra Îslamê tê terkirin û ew bawer in va tişna bikin. Ew bawer in. Em li klîpika din temaşe bikin ka em dûr hevgeh li vaxifine felî'ridu lena ixwê klîp tenî. Ev ya duwê jî me dît. Beko gelek Kurdî nizanin. Ew bi Erebî. Keçikek dane ber beran, keçik dane ber keviran DAIŞ çinku ev keçik Facebooka xwe hebût. Dema ku ev DAIŞ dewletê Îslamî çêbe Facebook nema hebet. Çinku dibînine xerab e pîs e. Ma gelo tiştê eger tiştê baş di Facebookê de eye ema tiştê xerab eye ema tiştê baş jî heye. Bo çî Îslam naçe tiştê baş? Bo çî zarokê xwe fêr nakin her ne tiştê baş? Tiştê tiştê baş jî heye tiştê xerab jî heye. Destê mirovikî dane birîn çimku dizî kiriye. Ev ne ji Quranê ye? Kî çê dibêje ev ne ji Quranê ye? Dest birîn çimku dizî kiriye destê wî dane birîn. Û yekî ew diçine bangê Mûsilê talan kirin ew helal e. Wan çûne bang li Nînewa li Mûsilê û zêr û mal û milkê xelkê talan kirin helal e. Diziya wana rast e. Ema yekî nanik diziyaye bekum sed kaxez diziyabe ew dînar dibêjine ew derdekî mezin e. DAIŞ kenîse hirfandin ji bin da. Bo çî? Bo çî hirfandin? Çunku ne îslam in. Ev bi navê îslamê. Ma îslamê negotiye. Ma îslamê ji Mesîha hez dike, gotî gawir in. Kuştina wana helal e. Ev ji Quranê ye. DAIŞ pasporek derxistiye tê çawa biçe bihiştê. Eger tê biçe bihiştê ew ê pasporê dine te. Ere wa DAIŞ wê paspora tu biçe bihiştê dine te. Ev kî şê dibêje ev ne îslam in. Baç ji mesîhiya istandin bi navê îslamê û di welatê wan de yek hatiye welatê te, yek hatiye gundê te, yek hatiye şarê te. Gundê te ye, şarê te ye, tu di mala xwe de hatiye baçê ji te bistîne. Dema ku xelkê Romaniyan baç distandin, baç ji xelkê beyanî distandin. Ne jî nav xweyî. Îslam hatiye baçê ji xelkê welatê wan distîne. Wî hatiye welatê wan bin destê xwe kiriye. Hatine gundê wan kirine bin destê xwe. Û eynî dem jî ew nadixwazine baçê ji wan bistînine bi navê Îslamê. Kînîse ji bin de hirfandin we dît bi navê Îslamê. Ev Îslamî ye. Zêde yanî zêr û parên wan bi zorê ji wan istandin bi navê Îslamê. Baç divê baçê bidin. Ew di malê xwe de, gundê xwe de divê baçê bidin. Bo çi? Çimku Îslam e. Îslamê helal kiriye.